Şehîd ronahiya rêya me ye. Li ser navê YJŞ'ê Mehbal Sozdar dawet kir. Serî de ser navê YJŞ'ê ya beşê em xêrhatina hemî mêvanên vê derê hatir bûyî dikin. Di şexsê heval Zda de heval Doga em şehîdên şoreşê, şehîdên azadiyê hemî çiqa bi bîr tînin. Îro salvegera heval Doga ye, heval Hêzda hat naskirin. Heval Hêzda bi kesayeta xwe, bi tekoşîna xwe rêyekî ji me re ronî kir, rêyekî ji me re tekoşînê da avakirin. Em hemê minedarê hevalên şehîd in di şexsê heval Hêzda de. Di fermana 2014 de Weke hûn jî dizanin bi seda keç û jinên me yê Êzidî ketine destê DAIŞ de, hatine revandin, hatine îxtisabkirin û ketine destê dijmin de. Heval Hêzda de ev îxanet, ev dibêje qetlîama ser jinê û ser civaka Êzidî qebûl nekir. Û bi xîret weke gotî dilsozî çek rakir û berê xwe da nav refên şoreşê. Yek jê hevalên jinê destpêkê ku sileh rakir hemberî çeteyên DAIŞ û berê xwe da nav rêxistinê yek jî heval Hêzda bû, heval Doga bû. Heval Hêzda bi tekoşîna xwe û bi pêşengtiya xwe, bi fermandariya xwe, Rêyekî ji me re da avakirin, tekoşînekî da avakirin, bi kesayeta xwe tekoşînvan a pêşeng ji me re da diyarkirin weke keçên Êzidî tenê em ne yê ku bên îxtisabkirin, bêne revandin, bêne girtin û hima kî bixwazibe destdirêjî bike. Heval Hêzda bi kesayeta xwe dilnizm, û dilsoz di nav rêxistinê de dihate naskirin û bi hevaltiya xwe dihate naskirin. Heval Hêza di şexsê xwe de keça Êzidî çawa karê li ber xwe bide, li ber xwe bisekinê, tekoşîn bike û tola fermana hilînê û kesayeta xwe de da diyarkirin keçê Êzidî ne tenê ew in ku hema dijmin rehet karibe bê dest deyne ser wan bê wan bigire. Keçên Êzidî karin sileh rakin, karin şer bikin, tekoşîn bikin û civaka xwe biparêzin. Heval Hêzda ev ji me re da diyarkirin. Em dikarin hêz xwe bibin xweyî hêzê parastinê, em karin Civaka xwe bi rê ve bibin, em karin xwe bi rê ve bibin, em karin weke keçên Êzidî hêzê xwe, tendîmê xwe yê eskerî ava bikin, em karibin bi hemû awayî rê li pêşiya fermana û qetlîama bigirin. Çi li vir be, çi em bêjin derve de be, heval hêzda bi tekoşîna xwe da diyarkirin û rastî jî em karibin Bi her awayî bibin xweyî îrade, bibin xweyî nasname, xwe û civaka xwe biparêzin û hebûna xwe biparêzin. Heger nihanekê wek hêzên leşkerî em vê derê de parastin dikin, em xwedî tendîm in. Keda heval hêzdar ber me de gelekî hebû bi rastî jî û tekoşîna wê Em heme deyndarê wek heval hêzda seda hevalên wekî wê ne. Em tişta ji me tê xwestin wek hevalên wê, wek miletê me Êzidî ne tenê heval hêzda tevayî hevalên şehîd re em bikaribin xwedî li xeta wan, xwedî tekoşîna wan derkevin. Çi dibe bila bibe em êdî ji her xeteriyê re Ji her êrîşê ser civakê re, ji her êrîşê ser jin re amade bin û tekoşîna xwe hîna mêztir bikin, hîna xurttir bikin. Hevalê şehîd û rêd wek hevalê hêzda ew ji me dixwestin û em jî lazim e ser xeta wan hevala vê tekoşînê hîna mêztir bikin, hîna xurttir bikin û gavê hîna xurttir bavêjin. Em nebêjin wela ferman xelas bû, hewa vêca çû derbas bû, ne wisa ye. Hîna jî xeterî hene, xeterî ser jin jî hene, ser civakê jî hene. Ji ber dijmin jî zanê yê ku vê civakê bi rê ve dibe, yê ku pêşengtî dike jin e. Yê ku karibe bi her awayî jî pêşiya vê tekoşînê bigire dîsa jî jin e, dîsa jî keçên şoreşger in. Bi tekoşîna xwe, bi hebûna xwe em ê bikaribin xwedî li tekoşîna heval hêzda û bi seda hevalên wê xwedî derkevin. Em weke rêhevalê wê dibêjin hetanê ku em sax in, hetanê ku em weke gotî dilopa xwîna xwe ya dawî jî em ê li pê xeta şehîdê xwe bin, em ê li pê doza şehîdê xwe bin, em ê xewn û xeyalê wan pêk bînin. Em ê nehêlin ku dijmin rehet Destdirêjî ser keçê me bike, ser jinê me bike, ser axa me pîroz bike. Ev erk û berpirsyariyê me hemiçka ye, lazim em hemî jî lê xwedî derkevin. Dibare em dibêjin serê malbatê sax bê, serê Serok Apoyî sax bê, serê rêhevalê wê sax bê, em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Em destxweşiyê li we dikin, her tiştî hûn hazir in. Û îro em li şehîdlika Şehîd Dilgeş û Şehîd Berxwedan li mezargehê şehîda îro em hazir bûne bîranîna şehîdeke me ya. Em li şexsê Şehîd Doga de hemû şehîdê 74 fermana şehîdê di axa Êzîdxanê, şehîdê di berxwedanê, şehîdê di her çar parçeyê di Kurdistanê tekoşîna azadiyê Em hemiçka bîr tînin beşna xwe li hemberî bîranîna wan ditewînin. Em îro li vê derê hazir bûne bîranîna şehîdê di me ya. Em Her şehîdekî î me dayî em bi bîr tînin li vê derê em sersaxiyê ji malbatê wan û gelê xwe yê Êzidî re dixwazin. Em sersaxiyê ji YBŞ'ê û YCŞ'ê Esayîşa Êzidxan re dixwazin. Axa bê şehîd nayê rizgarkirin û însan li azadiya xwe bigerihê. Bêje min wek Êzidî min azad bibin, telba heqê xwe bikin, mafê xwe bikin. Bê bedelê giran ne heq tê standin û ne maf tê girtin. Em ma gelek şehîdan, ma gelek bedel dan, ma gelek pêşeng û qehreman dan, ma gelek ciwan û cihêl dan. Heke em gihiştine heqê xwe, em gihane evê mayî gihane mafê xwe û heqê xwe ji gihiştina heqê xwe û jiyaneke azad li ser axeke azad, ser axeke pîroz bi destê xistin ne dipoşman û şehîd şehîdê di Êzîdxanê ne, şehîd ne şehîdê maleke bi tenê ne, şehîdê di rûmetê ne, şehîdê di şerefê ne, şehîdê di berxwedanê ne. Navê min Hêzda Şervet, navê malê jî Dara Qasim. Sala 1994 a ez dayik bûme li Şengalê. Navê dayika min Fatima. Neh sal e, heşt neh sal e wisa mekteb xwendiye, mekteb zimanê erebî me xwend. Sala 2014 ji xwe naskirina min rêxistinê nîn bû. Piştî ferman li Şengalê de qetlîam çêbû, DAIŞ ket Şengalê de 2014 min wisa rêxistin nas kir, wisa tevlî bûm. Berî wê wisa naskirinê min bi rêxistinê re hîç nîn bû. Piştî ku DAIŞ ket Şengalê de rastî jî li wê qetlîamê de, li wê fermanê de yanî bi çavê xwe me rastî dît yanî di nava wê fermanê de ê ku milekî de îxanet kir pişta xwe da gelê Êzidî ji milekî de. Gel bi xwe xwe ma yanî bê em bêjin bê parastin ma bê ji tevgerek nîn bû ku biparêze, hereketek nîn bû ku biparêzê. Ji bo vê jî piştî hereketa azadiyê ya gelê Êzidî ji qetîlamê ji fermanê xelas kir. Ji şûn de wisa piştî derî vebû deriyê korîdorê filan gelê Êzidî derbasî Rojava bû. Ez bi xwe jî di nav wî gelî de jî derbasî Rojava bûm. Li Rojava derêkê Kampa Newroz ez tevlî bûm. Birayê de em bi xêr hatina we dikin. Ji xwe îro em dibêjin sersala şehîd Doxa bû. Yek ji keçê yekemîn ê heke ciyê xwe di avakirina hêza YJŞ'ê de girtî. Rastî hevala Doxa ji me hemû keçê Êzidî re ji hêzê YJŞ'ê re pêşengtiyeke gelekî mezin kir. Em karin bêjin ji me re ya ku rê vekirî hevala Doxa bû. Bîdaya ferman de sala 2014 de wextê ku yekem keça Êzidî ya ku bijin sileh rakirî û li hemberî DAIŞ'ê şer kirî bi rastî jî ne tiştekî wisa kiçkok e. Ji ber wê jî meselen em bijin hevala Doxa Sileha ku rakirî em bêjin hedef û armancê wê çi bû ji wê silehê ji şerê ku kirî tekoşîna ku daye meşandin hedef û armancê wê lazim e em taybet wek keçê Êzidî wek hêzê YJŞ'ê şopdarên hevala Dogan em vî tiştî baş fêm bikin û li pratîka xwe jî de em vî tiştî bidine xuyakirin. Li ser milê me em bêjin xeyalên ku hevala Doğa xwestî bigihêje wan xeyala wan xeyala pêk bînê hedef û armancê wê em bêjin rizgariya keçê Êzidiyê ku destê DAIŞ de em bêjin avakirina hêzekî em bêjin wisa resmî yê jinê Êzidî keçê Êzidî rastî jî ji ber vî tiştî hevala Doğa gelek kar û xebat dane meşandin kedekî gelekî mezin de. Heta ku em bêjin gihişte asta şehadetê jî yek rojê heval Doxa gav paşde navêt. Ji ber wê jî em bêjin wek keç û jinê Êzidî bîdayê de em bêjin di bîranîna hevala Doxa de em dikarin wek sozekê ji heval Doxa û hemû hevalên wê yên ku li vê dozê de gihiştîne asta şehadetê em sozekê jê re bidin ku Rêya ku wan dest pê kirî em ê heta em jî digihêjin astê şehadetê heta em jî digihêjin wan hevala em ê vê rêyê bişopînin. Xewn û xeyalên wan em ê ji xwe re bikin wek hedef û armanc û em ê ji bo wan hedef û armanca jî kar û xebatê xwe bidin meşandin. Ya dî jî em bêjin Her hevalekî me ku serê xwe di vê rê de dayî, serê xwe di vê oxirê de dayî, rakirina heyfa wan wacibê me yê esasî ye û yek ji hedefê me yê esasî ye. Em niha jî dibêjin bila ticara dijminê me rehet nebe. Wê ticara jî em ê nehêlin dijmin rehet jî bibe. Her însanekî ku destê wî xwîna şehîdê me de hebe wê hesabê vî tiştî giran jî bide. Li pey vê em bêjin soza ku me ji hevala re dayî kar û xebatê ku dikeve ser milê me de çi tiştê ku dikeve ser milê me de ji bo hevalên şehîd ji bo vê dozê ji bo vê xetê em ê bidine meşandin wê ticara tiştek pêşiya me û vê tekoşînê negire wê yek nikaribe Tekoşîna me heta bi astekê jî bisekinîne. Heta ku dilopek xwînî me jî heye rêya şehîde em ê bişopînin. Em ê li pê rêya wan bin û xewn û xeyalê wan dozê ku wan ji ber ruhê xwe dayê jî em ê bigihînine serkeftinê. Careke dî jî hevala Doxa jî him hevalê ku li vê dozê de li vê rêyê de hatîne bijîn gihiştine astê şehadetê serê xwe dayîne em bîr tînin bi rêzdarî jî em bejna xwe li ber wan de ditewînin em dibêjin Bila serê malbatê wan sax be, bila serê miletê Êzdî sax be, bila serê hevalê wan sax be û bila dayikê me jî rehet bin. Wê ti cara xwîna hevalekî me li erdê nemîne. Heyfa hevalê me jî wacibe ser milê me û em ê wê heyfê rakin jî. Em gelek spasiya we dikin.